gelek azadî bibe dibe nirxî ew azadiyê ji bida. Hiç milletek bebê zehmet û têkoşan, bebê fîdakarî, bebê bexetkirinî rûne be nirxekanî xwe bi azadî negehîştiyo. Gelî Kurdîş û hizbê êmeş ke pêşrewî xebatî gelî Kurd e, li mêje ew ê dizanin ke azadî fîdakarî divê xwe bexetkirinî divê. Karvanê şehîdanman dirêj e, belam renge li weş dirêjtir be. Ême li rojî şehîdbûnê şehîdanman li mêje biryarman dawa nagirîn. Li mêje biryarman dawa ke tenya we tenya karek ke detwanîn bikên û li ber çav û li ber bîrî şehîdanman şermezar nebîn, ew ye ke ڕێگای ئەوان بەرنەدەین. وەک ئەوان تا سەر ئەو ڕێگایە بڕۆین، لە هیچ تەنگ و چەلەمەیەک نەترسێن، لە هیچ سەختیەک نەکشینەوە.